Sebebi nedir? Sucumuz nedir? Dedi çıkın dışarı. Biz çıktılar evlerini yaktılar. Piştî zêdeyî sê dehekan dîmenên şewitandina gundê Kelkûmê ya navçeya Pîrana ser bi parêzgeha Ameda Bakurê Kurdistanê cara yekem derketin holê. Ev dîmen ne tenê vîdeoyek e, belku şahidiyeke zindî ya serdemeke tarî ye ku tê de bi hezaran gundên Kurdan ji aliyê artêşa Tirkiyê ve hatin valakirin û şewitandin. Di dîroka nêzîk ya Kurdistanê de salên notî wekî salên herî reş têne pênasekirin. Îro piştî 33 salan vîdeoyek ku ji arşîva rojnameger Faruk Balıkçı derketiye holê, perdeyeke din li ser rastiya wê demê radike. Dîmenên ku li gundê Kelkûmê ya navçeya Pîranê hatine girtin, kêliyên şewitandina gund û bêçaretiya gundiyan bi rengekî trajîdîk nîşan dide. Vîdeoyek ku bûyerek bi êş ya salên 1990 li gundê Kelkomê tomar kiriye, hewla bêhêviyê ya gundiyekî jî nîşan dide ku dixwaze tiştan ji mala xwe ya ku dişewite rizgar bike. Di vîdeoyê de dîmeneke reş esmanê gund girtiye, gundî bi dengekî lerzok dipirse gunehê me çi ye? Û dibêje piştî ku ji wan re hatiye gotin derkevin derve yekser agir bi malên wan xistine. Ev bûyer beşek ji polîtîkaya valakirina gundan ya salên 1990 li Bakurê Kurdistanê bû. Li gorî raportên Saziya Mafê Mirovan û daneyên Parlemana Tirkiyê bi xwe di navbera salên 1989 û 1996an de zêdeyî 3000 gund û mezra hatin valakirin yan jî şewitandin. Di encamê de derdora du hetanî sê milyon kes neçar man koçberî bajaran bibin ku ev yek bû sedema wêranbûna aborî û civakî. Piştî 33 salan ev dîmenê ku ji aliyê Faruk Balıkçı ve hatiye parastin wekî belgeyeke dîrokî ya tawanê tê dîtin, careke din nîşan dide ku birînên wan salan hê jî nehatine dermankirin.